Navê me Amara Tûrildan Gelî ye. Dema destpêkê şoreşê ku Rojava hat avakirin, Rêbertî wisa nirxand ku şoreşa Rojava şoreşa jinê ye. Ê wek jin em jî tevlî bûn. Destpêkê bi hatina heştê Adarê di serî de em ji Rêber Apo re û tevayî şehîdên di şoreşê de ku bûne leheng û qehreman û vê dawiyê ku di şexsê Evista Xabûr de û hemû têkoşerên azadiyê ku wir cî digirin em pîroz dikin. Em bi rastî bêguman di dîrokê de heya roja îro têkoşîna ku hat dayîn bi taybet ji bo mijara heştê Adarê gotin tenê têrê nake. Mirov çiqas bîne ser ziman jî bêguman pêwîst e were jiyankirin û bi taybet di vê dawiyê de berxwedanê serdemê ku tê jiyankirin di hundirê Efrînê de. Yanî wek jin xwedî rola xwe lîstin, xwedî nirxên ku hatî dayîn derketin. Dinê ev demekî ku di şoreşa Rojava de ev ast hat armancê, hat kirin ku îşte jin kane têkoşîn bide, jin kane şer bike. Carek din di şexsê Şehîd Evista Xabûr de û hemû jinên ku niha wir têkoşîn didin, heştê Adarê em wan hemû pîroz dikin û silav û hezkirinê xwe bê dawî dixwazim û serkeftin ji ewil. Me ez di Efrîn im. Di serî de ji bo tevahiyên jinên Kurdistanê, jinên ku hevalên ku di çeperê de şer dikin, yek bi yek ez wan silav dikim û heştê Adarê wan pîroz dikim. Rastî ku ew berxwedanê ku îro di çeperan de tê jiyankirin, rastî ew ji bo me hêzek e. Berxwedanê ku di şexsê Rêheval Evista de hatiye jiyankirin, yanî bangewaziyê min ew e ku hemû jin xwedî li wê hêzê derkefin. Ew hêzê ku hatiye li wê derê hatiye jiyankirin, ew çalakiyê ku hatiye kirin, yanî hemû jin xwedî lê derkevin û bi hev re bibin yek ku hemû jinên bindest rizgar bikin. Yên wek saleke nû ji bo hemû hêzên YPJ yên wek wek daxwaziya me yên ew e ku yanî salekî nû em jinên ku hemû jinên ereb û ê tirkmen hemû jin ê ku bindest em bi hemû hêzên xwe wan rizgar bikin û wan bibin destek ku ji bin zordestiya dijmin derkevin. Roja heştê Adarê wê bibe roja serkeftinê hemû jinan û ji hevalên çepê re. Navê min Mizgîn Qamişlo. Di serî de heştê Adarê weke bi giştî cîhanê jinên cîhanê giştiyan pîroz dikine. Hanî heştê Adarê yanî ji bûna vê rojê bi rastî bi gelek ked û zehmetiya hate heya vê rojê. Hanî di rojava bi xwe de taybet hanî bi gelek bedel ji bûna vê rojê hatin dayîn heya ku astekê were girtin tê de. Di îro de jî mesela heya niha jî hêna ev berxwedanî ji bûna azadkirina jin hêna berdewamiyek heye tê de. Hêna jî bedel tên dayîn, qehremantî ser vê navê tên kirin. Hanî weke wê di destpêkê de mesela di heşta adarê di ketina vê de bi giştî mesela jinên cîhanê ne tenê jinên Kurd dibe bi ser wê navê hatibe destpêkirin bes lê belê Ji bo me hemû jin azadkirin hanî xeteke weke ji bo me xetekî sor e di serî de. Hanî ji bo navê jî mesela hemû her di her qadê de jin di nav me de çiqasê hebe ev ji bo na azadkirina jin di hemû milî de mesela ji me re avantajeke mezin e. Hanî ji bo navê jî pêwîst e ku mesela her jinek ji bo navê rojê rastî jî kedekê bide. Xwestek pêwîst e hebe her jin ji bo azadbûyîne. Ji bin vê bindestiya ku kolebûyîna dewletan ya zilaman bindestiyê giştî ji bo derketinê her milî de mesela xwestek û tevlîbûnek di nav va refan de pêwîst dike û mesela di heya îro de jî li Efrînê bile şerê ku tê tê meşandin de bi pêşengtiya jin tê meşandin ew jî bi ser navê Şehîd Avesta Xabûr jî mesela bû xetek ji bûyîna me di Efrînê de û ev xet jî bû hêzekê mezin ji bûyî me hemû bû heyecan û moral ku ew şer hê pitir yanî xurt bibe. Di nav me de mesela jin yanî tiştekî pîroz e bi rastî heya ev hate derxistin jî bi gelek zehmetî tê de hatin dayîn. Di îro de jî ev jin mesela niha cihekê xwe girtiye artixin di heya asteke hatiye girtin ku ev jin yanî niha di cîhanê de jî be artix navê wê derketiye holê. Ew ji bin destî yanî ne bi giştî jî be heya qadek yanî heya astekê xwe derketina wê heye. Û ji bûna vê jî hê pitir zaten heya ku em bi giştî yek jin jî heya hemû be, heya rizgarkirina vê hêna jî em ê yanî ber xwe bidin. Îro jî mesela di Dîrezûrê de jî bîle be em hêna ewa xwe devam dikine. Di wek taybet di jinê di Rojava de jinê ereb ji bûna me mesela muhîm in. Her ku jinekê ku di vir de tê rizgarkirin ji bûna me moraleke mezin e. Ji bûna hevalên ku di Niha cephe xetên cepha de cih digirine jî weke YPJ tê ew kirin yanî bi giştî wan hevalan jî mesela em ji vir jî ya wan jî pîroz dikine vê roja wan û. Di her çi qasî em ne gel hev jî bin ema weke rihê jin vê rojê em bi giştî bi rih û mejiyê xwe em bi hev re ne û em ji bo berxwedaniya wan jî ji vir jî pîroz dikine û bi giştî silavê xwe dişînin û em bawer in ku di her cîhanê giştî de jî her jinek ji bûna vê rojê jî be yanî di nava va rafe de cihê xwe bigire. Navê min Dîrok Azad e. Di serî de roja heştê Adarê em ji bo giştî jinê cîhanê de em pîroz dikin û ji Kurdistanê û Serokatî re anî em pîroz dikin û piştre nihakê em em li cebhê Dêrezorê li cebhê herî pêş de ne verêkê şer dikin ji bo gelê me yanî ji bona gelê me em bin vê bindestiyê derxin ji vê zalimbûna ku vê gotê de jiyan dikin amanekê xelas bikin heya yanî heya nuqta em xwîna dawî jî canê me de bimîne jî em ê em ê şer bikin em ê em ê gelê xwe ji vê bindestiyê me derbixin.